Takekesek komalgehê de xizmetek ji me pêtiviye bikin. Dibît em neşim çime sengerî şola min nîne. Dibît ez neşim çime meselen xestexaneyekê misteşfayekê xizmetekê bikem şola min nîne. Bes ez dişim jîngehekê paqiş ragirim bi hawkariya hindek hawlatiya û xwebexşa û talebê di zanîngeha me. Baş e niyeta me ew e jîngeha xwe paqiştir lê bikeyn. Her kesekê pêwîstî ku dibêjin destê hawkariyê bi destê hawkariyê bo dirêj keyn. Em wek Rêkxirawa Harîkariya Kurdî Emrîkî li gel Zankoya Emrîkî û memnûn bi hemî wa xwebexşê beşdarî li gel me kirî evro. Me jî viya em rabîn pêk ve xelkî parêzî ji van saxiya û jîngekê ciwan çêkeyn bi xwe. Yanî xelkek neşêtin bêtin ji evroyê ve tu çê bê evêrê bo seyrana jî. Ez we'dî deme te heta sibayê tu dişê li vêrê seyrana xwe jî key. الاجواء الحلوه هاي اللي هنا والحمد لله والشكر، ان شاء الله نكمل البطوله مالتنا هنا ونرجع بخير والسلامه. ان شاء الله هنا الجو حلو الحمد لله والشكر وامان، ان شاء الله بغداد كلها والعراق كله ان شاء الله بامان. Ez ê hatime devera Amêdiyê Sîlavê. Min hinde tiştê can dîtin yê folklorî yê kevin yê bab û bapîrên me şol pê kirî. Bo min gelek xweş bû. Min hindek tiştê wana kirin bo aîle xwe bo mala xwe ku bi min li dev min bû bîr hatin. Renge pitiriyo geştiyo re vê qesta hovîngeho Sîlovê dikin. Em berê xwe dênê pitiriyo hezo we yo ser tiştê filiklûr wekî ev cantê me yê teyn cûrê to gelek cante ne yê di milî ne yê di destî ne ê geştiyor bi pitirê hej vo tişto diket û hindek tiştê dijî me yê wekî porzînkî wekî çendka şivonî ê tiştê herê zor ev e gelek rexbeta olemê yo li ser û pitiriyo xelkê pisiyoro vo dikin.